Hevdemî nerazîbûn û gazinên cotkaran derbarê nerxê kirîna genim û ceh ku ji aliyê rêveberiya PYDê ve hatiye destnîşankirin, berpirsekî PYDê dibêje ew nerx guncaw e û qezenca cotkar dê 70 ji sedî be. Hevserokê Desteya Navlêtêkirin Aborî û Çandinî ya Rêveberiya PYDê Selman Barûdo di daxuyaniyeke rojnamevanî de got, nirxê 150 lêreyên Sûrî ji bo kirîna genim û 100 lêreyên Sûrî ji bo kirîna ceh guncaw e û plankirî ye û cotkar dê 70 ji sedî qezencê bibînin û got rejîm nikare hemû berheman bikire. Tevî ku mijar bû cihê nerazîbûn û gengeşeyê, Rêveberiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD tu guhertin di nerxê ku destnîşan kiriye ji bo kirîna genim ji cotkaran re pêk neanî. Lê bi eşkere got, êdî cotkar di firoştina berhemê xwe yên genim û ceh ji bo rejîm yan PYD azad in, bi mercê ku ew berhem li navçeyê bimîne. Rêveberiya PYD beriya çend rojan nerxê kirîna yek ton genim di werzê îsal de ji cotkaran re bi 150,000 lêreyên Sûrî destnîşan kir ku di werzê sala borî de nerxê kirîna yek ton genim bi 175,000 lêreyî destnîşan kiribû. Di beramber de rejîma Esed nerxê kirîna yek ton genim ji cotkaran bi 185,000 lêreyên Sûrî destnîşan kiriye. Ku salane bi sed hezaran ton genim ji cotkarên Rojavayê Kurdistanê dikire. Li Rojavayê Kurdistanê hin bi hin werzê berhemînana berhemên çandiniyê û bi taybet genim nêzik dibe. Cotkar jî navbera nerxê kêmê firoştina berhemên xwe ku ji aliyê PYD ve hatiye destnîşankirin û bihabûna teklîfeyên berhemînanê pê çar mane.